Silav rojbaşê var baş hevan nûçeya me ya sereke di derbarê nîqaşên li Konseya Ewropayê ne di derbarê serbestiya Selhedîn Demirtaş de anha dosyayê derxistina rêza herî pêş yek ji dosyayên herî girîngên ku ana li ser disekine dewleta Tirkiye mecbûr e pêkbîne çi pêkbîne biryara dawî ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê anha li Konseya Ewropayê tê nîqaş kirin. Hemû endamê Konseya Ewropayê mecbûr in biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê bînin cih veya ne ku em dibêjin veya destûra bingehîn ya Tirkiye dibêje, qanûnê Tirkiye dibêje yani qanûnên navnetewî ê dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê di ser yê Tirkiye re ne. Yani Tirkiye êdî nikare bifilite ya vê biryarê pêk tîne ya jî ew ê ceza bigire. Êdî cezayê dewleta Tirkiye çi ye em nizanin. Hevan em hema dest pê dikin em pêşî diçin Rojavayê Kurdistanê li wê derê koçberên ber bi Efrînê ve dîsa ketine rê em binerin hêjmara wan çi qasî ye em hema lê binerin ev koma heştemîn e ji 1700 malbatan pêk tê bi temamî ji Efrînê ne li Qamişloyê bûn dêrekî bûn girkê legê bûn li wê derê diman beriya niha kom ji bo vegerê di saetên vê serê sibê de li çerxereya Şehîd Yusuf Gulo ya Qamişloyê li hev kom bûn ber bi Efrînê ve ketin rê ev kom li ser asta herêmên Cizrê û Kobanê koma heştemîn e diçe ber bi Kobanê ve niha ku em binerin vîdeoya di vî warî de çi waye. Em hêvî dikin demên pêş me de serêkanî jî bihîniya wayê de. Lê dewleta Tirkiye bi temamî ji Efrînê vekişe ve nekişe em nayzanîn em zanin ji serêkaniyê ji vê nekişaye dewleta Tirkiye askerê xwe vekişandibe jî çeteyê wê hêjî li wê derê ne canan hin çete hene zulm li millet dikin millet direvînin fidye dixwazin ev pêkanîn hêjî didome hevan rewş bi vî şikliyê li Efrînê em hêvî dikin demên pêş me de komên din jî vegerin dîl esîrên di destê çeteyên Şamê de hemî serbest werin berdan hêvî daxwaz ew e ev jî di çarçoveya lihevkirina Qesedê û hikûmeta Şamê de ye aniha heyetên Qesedê ya Rojavayê Kurdistanê di nava diyalogekî germ dane bi Şamê re em binerin demên pêş me de wê çi çê bibe lê ya herî girîng ew e elbet serbestiya perwerdeyiya bi Kurdî ye qasî ku em pê hesiyan perwerdeyiya Kurdî îsal bi Kurdî çê dibe li Rojavayê Kurdistanê lê salên pêş me em nizanin ji ber ku qanûn lazim e destûra bingehîn lazim e hevan do em derbasê rojhilata navîn dibin li wê derê hêzên Hamasê di dawiyê de qebûl kirine sîlehên xwe yek giran teslîmê hikûmeta Filîstînê bikin lê bi şertê ku çekên sivik di destê wan de bimîne ev tiştekî nû ye hûn zanin aniha siyasetekî Amerîkayê heye li rojhilata navîn hemî hêzên çekdar dervey dewletan hemiyan bê çek bike ji xwe ev pêvajoya ku em di nav dane bi Tirkiye re ew jî bawer dikim di vê çarçovê de ye. Hamasê li ser prensîba kontrolkirina çekan ji aliyê desthilatdariya Filîstînê ve qebûl kiriye yani bi şertê ku dewleta Filîstînê çek û sîlehê wan bigire ê mezin erê lê bi şertê ku çekên takekesî neyne stendin ew jî ji bo ewlehiyê ye weke asayîş ew jî divê dibin qanûnê de bin yani werin garantî kirin bi qanûnan tabii şertekî din jî heye İsrail vekişe ji Gaze yani Hamas ana du şert danîne dibêje em çek û sîlehê xwe yê giran em hazirin teslîmê desthilatdariya Filîstînê bikin şertê me yekem ew e sîlehê me takekesî ê ji bo asayîşê bila li ser me bin bila bi me re bin em xwe fesih nakin em hebûna xwe didomînin lê bi şertê din İsrail bi temamî vekişe ji Gaze mesele ev e niha wekî din li İranê êrişên Amerîkayê hebûn mesele çi bû mesele balafireki helikopterekî Amerîkayê ketibû xwarê
به بهانه خستنا وی هلیکوپتری آن دیسا شر دست به کریه پشتی راوستاندنه که دمدره شر دنابره دولت یک بیگیر امریکای و ایرانی ده جنوب دست بکر آنها گیشتی قناخه که نو پشتی کتنا هلیکوپتره که امریکی لتنگا به هرمزه هزین امریکای دورین لشکری انگرینگ ل ایران هدف کردن سروکی دولت یک بیگیر امریکای دونالد ترامپ اف ایرش وکی تولهلدان جبو خستن هلیکوپتره خواه بناف کر ایرانی جی دبرسه و ایرشین امریکای ده ایرشی کدری کرد بارگهین امریکی ین لکویت بحرینی و اردنه او جی بوی شکلی برسودایه مسئله که دیجی هیه لموسکو و ایرو تقینه که پر جدی رودا بالا ولی به نوچین شهر و فلاکت از زود درباست کم مسئله میدن انگرینگ نافهایی هنه به واجو اشتی هیه سربسی اصل حدین دمیرتاش هیه وکی دن نویسکاری ما برهان سönmez خلاطه که جدی یا ادبیات گرتیه دخواده ناونتویده بخواه سرو که پنا ناونتویه evjî mühim e yani serkeftinekê ji bo Kurdan em pîroz dikin. Hevan li Moskowayê çi çêbû? Fermandarekî payebilind hat kuştin. Ev suîqasta duyemîn e pêkti. Serokê Rêveberiya Sereke ya Mûşek û Topavêjan ya Wezareta Parastinê ya Rûsyayê Damîr Davîdov em paşê navê wî hîm dibin ku ew hatiye kuştin. Ji ber ku pêşî wextê ew teqîn çêdibe em nizanin kî hatiye kuştin. Paşê em hîm dibin ku ev Damîr Davîdov e. Kesekî girîng e binêrin di rêveberiya sereke ya mûşek û topavêjên Rûsyayê de cih digire. Di encama êrişeke bombeyî de jiyana xwe ji dest da. Êriş li nêzîkê Moskowayê pêk hat di otomobîla Davîdov de çêbû. Sibeha nehê hezîranê bû derdora saet 5 sibê li Balaşihayê li derveyê Moskowayê teqînekî pêk hat taxekî dervayê temamî taxekî eydê eskeriyê ye. Hema jin û zarê eskeran wê derê dimînin. Weke lojmana eskeran bifikirin. Tevî müdaxeleyê xelkê derdorê jî ew ajokar li cêbûyerê jiyana xwe ji dest daye. Çima em dibêjin ajokar ji ber ku em hîn nizanin ew bixwe ye. Kanala Telegramê ya Rûsyayê paşê jî çavkaniyên Ukraynayê beyan kirin ku kesê ku hatiye kuştin Damîr Davîdov e. Ew serokê Rêveberiya Sereke ya Mûşek û Topavêjan ya Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ye. Hat zanîn ku Davîdov 57 salî ye li penza nazdê dixebitî. Ev der jî wekî navenda helberîna mûşekê nuklerî tê naskirin. Taxa ku êriş lê çêbûye bi kîjan aliyê xwe tê naskirin leşkerên malnişîn bi piranî li wê derê dijîn. Nîsana 2025 jî alîkarê serokê Rêveberiya Sereke ya operasyonan ya sererkaniya Rûsyayê generalekî hatibû kuştin Yaroslav Moskalik. Ew jî li aynî taxê bi aynî awayê de ereba xwe de hatibû kuştin. Deverekî din ku lê aniha şer heye, însan têne kuştin, ew jî sînorê di navbera Pakistan û Afganistanê de ye. Ew çi ji hev dixwazin? Dixwazin sînorê xwe berfireh bikin, li ser sînor lehev nakin. Şerê Pakistan û Afganistanê carekî din dest pê kir, berdevkê tevgera Talîbanê beyan kir ku di êrişên esmanî yên Pakistanê de 13 sivîlên Afxan hatin kuştin. Li aliyekî din Pakistanê beyan kir ku wê li ser veşartgehên çekdaran ên li ser sînorê Afganistanê dest bi êrişan kiriye. Hûn zanin Afganistan û Pakistan di van demên dawiyê de li ser sînor şerê hev û du dikin. Şer pevçûn di navbera her du welatan de di mehên destpêkê yên salê de di dawiya Sibatê de veguherîbûn şerekî tam vekirî. Di encamê de li ser sînor gelek qurbanî çêbûn. Însan hê jî têne kuştin. Cana qet nabin mijara nûçeyan jî. Li gorî raporekê netêm wekbî di meha Golanê de di navbera yekê çille û sî û yekê adarê de yani ev rapor di meha Golanê de hatî weşandin. Yani di navbera serê salê heta sî û yekê adarê ke sê meh ji ber şerê di navbera her du welatan de nêzê 400 kes hatine kuştin. Tabî hêjmara birîndaran gelekin, jin hene, zarok hene. Hemî mesele çi ye? Mesele li ser sînor e. Sînorê wan tam diyar nebiye. Ji xwara şerê hev û du dikin. Çima mantıqa diyalogê tuneyê di navbera wan de. Nizanin li hev sor dibin, dikin eynat, hinekî gurûra netewî derdikeve pêş, filan bêvan hev û du mahv dikin. Îro bûyerekî pir balkêş jî li Afrikaya Başûr pêk hat, di êrişeke çekdarî de 12 kes hatin kuştin.
êriş li Johannesburgê bajarê herî mezin yê Komara Afrikaya Başûrê li wê derê êriş çêbû. 12 kes mirin, 9 kes birîndar bûn. Polîsê Afrikaya Başûr ragihand ku êriş li herêma Clevelandê ye li Johannesburgê li qada nişte cihbûnê ya qaçaxa bi navê Yum Persê pêk hatiye. Berdevka polîsan anî ziman ku di êrişê de 11 kes li cîbûyerê mirine. Paşê jî kesekî birîndar dema rakirina nexweşxanê di rêda jiyana xwe ji dest daye. Sê kes ji wan jin bûn ê ku mirine. Neh kesên ku di êrişê da birîndar bûne jî li saziyên tenduristiyê li nexweşxaneyên derdorê niha têne dermankirin. Berdevka polîsan beyan kir ku sedema êrişê hê nayê nezelale lê anha ew lêpirsînê didomînin. Rayedaran diyar kirin ku ji bo girtina êrişkaran anha xebat hene. Ev jî bi vî şeklî ye şer û pevçûn û êriş û virda wê da yek ji wan jî li Stenbolê pêk hat li hember çi? Li hember banqeyekî. Banqeya kî? Banqeya Malbata Koç. Malbata Koç hûn zanin ev banqe li ku derêceyê digire? Banqeyekî jî beriya niha banqeyekî kîjan bû ya Yapı Kredi. Yapı Kredi ya Malbata Koç e. Yek li Amedê bûbû hedefa guleyan ya din jî bawer dikim îro bû li navçe Esenyurtê li Stenbolê. Bi şev bi çekan êrişî şaxekî banqeya Yapı Krediya hatiye kirin. Ya kesekî ye ya pir kesin. Nasnama wan hê jî nediyar e bi motorsikletekî çûne ber şaxê banqê li cadeya Doğan Arasliyê li taxa İnönê gule li Yapı Krediya reşandine. Karmendên ku serê sibê ji bo vekirina şaxê çûn wê derê dema şopên guleyan dîtin tabî bang li polîs kirin. Tîmên polîsan çûn ciyê bû yerê derdora şaxê banqê bi şerîta ewlehiyê girtin. Lêkolîn kirin, delîl berhev kirin filan û bêvan xebatên polîsan yê ji bo girtina gumanbaran yan jî gumanbarekî hê jî didome. Kî gule reşandiye em nizanin. Lê tiştekî heye em dizanin hevando serokê Koç Holdingê Rahmî Koç beriya çend rojan henekekî li ser jina Kurd kiribû li navçeya Sûrê ya Amedê jî bi eynî çekan ne bi eynî çekan lê bi eynî awayê êrişî şaxekê banqeya Malbata Koç Yapı Krediyê kiribûn. Hinek ATM hatibûn hedefkirtin. Di bûyerên heşt û nehê Hezîranê de jî şaxê banqê û ATM hatibûn armanjkirin. Niha Kurd elbet rabûn serpiyan, nerazî bû nîşandan ji ber vê heneka ku li jina Kurd hatiye kirin. Mesele gelekî mezin bû, berfireh bû. Mesele bixwe mezin e ji ber ku heqê tu însanekî tune, zengîn be, feqîr be, henekê xwe bi jinekî Kurd bike yan bi jinekî Laz bike. Hûn jî baldar bin. Hûn zanin li ser Lazan pir henek têne gotin. Canan yani henekin yani vaya li hin welatan dema ku milletekî mirov bêparastin bibîne merû dixwaze rûmeta wî hinekî biçûk bike merû henekan li ser wan diafirîne henekê laqirdiye pir da wê da îja vana ceribandin ku li ser Kurdan jî çê bikin lê nebû herkes divê heddê xwe zanibe mesele ew e yani di heqeten wisa ye di nava civaka Tirkiyeyê niha dest pê kirine henekê xwe bi devoka Kurdan dikin. Niha Kurdê ku rabe bi Tirkî biaxife û devokekî lê bar bike û Tirk ji henekê xwe pê dikin. Halbikî Kurd bi zimanê xwe biaxifin û Tirk mecbûr bimînin ya zimanê Kurdî fêr bibin ya jî zimanê Kurdî wergerînin zimanê xwe wê demê henekê wisa nakin. Hevanda hûn ji kerema xwe re hûn bin tim bi zimanê xwe biaxifin rê nedin ku Tirk henekê xwe bi devoka we bike. Devok wekî devoka Amedê yan jî devoka Serhedê yan jî devoka Rihayê bi taybetî. Mesela hevalê me Rihayî bi Tirkiyekî pir ecayîb diaxifin ya neaxifin. Mesela zimanê xwe biaxifin rê nedin ku xelk henekê xwe bi we bike yani. Kurd herin ku derê jî di tona dengê Kurdan de xuya dibe ku Kurd in. Merû rehet be hevando. Baş e em didomînin nûçeyên wisa ez bawer dikim nûçeyên felaketê êriş û kuştin û filan bêvan ew qas bes e. Ew qas bes e. Niha em derbasî meseleya
Konseya Avrupa'yı bibin. Meseleye Selahaddin Demirtaş şevanno. Lpeyamı binerim. Her tiş tamamı. Malavaya ve hevanno. Gelek spas tıkmış bu alaka ve bu ve kanala me dibin endam, dibin abone ve kanale peş tıkın. Dedemin peşime de huni bibinin pediviya milletime ve zedetir bivan kanalin ve kiyeme heve. Çedibe. Çedibe. Xeta netewîye. Kanala me li ser xeta netewîye ew ê tim Musa bêjî em ê tim bidomînin. Ji berê ve Musa ne em tim ser xeta xwe ne. Ez sedî sed di wê qenaetê de me ku di demên pêşme de hemî saziyên ragihandinê televîzyon rojnameyê me wê mecbûr bimînin hemî jî werin ser xeta netewî ew ê di vê derê de weşana xwe bidomînin. Yani di vê xetê de. Ne di kanala me. Xetê de. Xet esas e. Merov ji xetê şaş nebe baş e. Hevanno. Firî Demirtaş mala we ava gelek spas dikim. Çiqas ji destê we tê Firî Demirtaş binivîsînin. Êdî fayda wî ji qasê ez wî nizanim ya rastî. Lê ez dizanim ku aniha dewleta Tirkiye li hember Konseya Avrupayê de zorê daye. Çima de zorê daye? Dewleta Tirkiye endama Konseya Avrupayê. Binêrin ez behsa Yeketiya Avrupayê nakim. Yeketiya Avrupayê, Parlamentoya Avrupayê tiştekî dine, Konseya Avrupayê tiştekî dine. Konseya Avrupayê de pir endam hene. Tirkiye yek ji wan e di 1954 de îmze kiriye. Mecbûr e qanûnê wan pêk bîne. Ê dadgeha mafê mirovaniya Avrupayê jî beşekî konseyî ye. Türkiye nafilete, Türkiye mecbur e Selahaddin Demirtaş serbest berde. Osman Kavala jî di nav de tabii. Em dest pê dikin. Konseya Avrupayê dosyayên Selahaddin Demirtaş û Osman Kavala derxistin pêş. Anha wana dinirxîne. Ev tiştekî nû ye. Komîteya Wezîran ya Konseya Avrupayê ji bo nirxandina biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê li hev dicive. Li 24 welatan Tirkiye jî di nava wan de ye. Ev biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê nehatine cih. Li 24 dewletan nehatine cih. Tirkiye di rêza pêş de cih dikire. Di rojeva civînê de dosyaya herî giring biryara serbestiya Demildest ya Selahaddin Demirtaş e. Dosyaya herî giring li Konseya Avrupayê tê nîqaşkirin ya Selahaddin Demirtaş e. Civîna Komîteya Wezîran ya Konseya Avrupayê ya ku her sê mehan carekî ji bo şopandina biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê tê li darxistin, roja sêşemiyê yani nehê Hezîran 2026 dest pê kir li Strasburgê ve heta roja pênşemiyê jî yani sibê êvarê ew ê bidawî bibe civîn 11 Hezîranê. Pir tiştên nîqaşkirin yani biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê têne nîqaşkirin li 24 welatan nehatine pêkanîn. Dosyaya Selahaddin Demirtaş ya sereke ye li Tirkiye nehatiye cih. Ew ê zorê bidin ser Tirkiye, ew ê şiyar bikin, ew ê ceza lê bibirin. Di vê civînê de binpêkirinên mafê mirovan biryarên dereng ketine, ew ê bi hûrgulî werin nîqaşkirin. Biryarên di derbarê Selahaddin Demirtaş û Osman Kavala de anha di rojevê de ye. Dosya wan anha di rêza pêş de ye. Di nava dosyayên sereke de ya Selahaddin Demirtaş anha li herî jor e. Dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê di vê biryarê de destnîşan kiribû ku mafê Selahaddin Demirtaş hatine binpêkirin. Ji aliyê Tirkiye ve. Dadgehê diyar kiribû ku girtina Selahaddin Demirtaş bê delîlên li berbiçav hatiye kirin. Armanc çi ye? Armanc tepisandina pirangiya siyasî. Yani zehta pirangiya siyasî, sînordarkirina azadiya nîqaşên siyasî ye. Ez tiştekî bînim bîra we eger Tirkiye were ceza kirin yan ja di mesela pera da yan jî ji aliyê din ve heqê van perayan Tayyip Erdoğan nade. Binêre biryara Selahaddin Demirtaş, biryara girtina Selahaddin Demirtaş Tayyip Erdoğan dide. Adaleta wî dide. Ew Kılıçdaroğlu ew ê qayyum ew jî îmze kiribû. Lê cezayê wî milletê Tirk dide, milletê Kurd dide. Çima? Bi baca xwe, bi perî xwe. Perî ku em didin Tirkiye weke bac ew di berdêla wê cezayê de tê dayîn. Mesela dewleta Tirkiye
diçe Bakurê Kurdistanê gundan dişewitîne mağduriyeteki çêdike cezayê wî kî dide millet dide. Yani hikûmet bi xwe nade. Erdoğan bi xwe nade. Mesele ew e. Herkes dide. Yani em jî didin ha. Ê Selhedîn davêje hepsê ew e, ê cezayê dide em. Ya tabii bila hemî perek qurbana Selhedîn Demirtaş û hevalî wî bin. Mesele ne ew e? Mesele dadgeha Avrupa'ya eğer qedexe danîba ser Tayyip Erdoğan ji bo dema ku hat Avrupa'yı were girtin filan bêvan waya süper bû. Yani zerarekî nagêje Tayyip Erdoğan doyê manê de dibêjim. Na dibêje Selhedîn Demirtaş tenê ji ber meseleyên siyasî hatiye girtin. Yani azadiya nîqaşê hatiye sînordar kirin. Hatibû gotin ku rakirina parêzbendî yani dokunulmazlık. Rakirina parêzbendiya wî, darizandina wî, mehkemekirina wî ya ji ber daxuyaniyên siyasî biryareke nehuquqî ye. Yani Kurd û Kurmancî dibêje siyasetmedarekî ku hatibe hilbijartin li Tirkiye li ser kursî nava gel de dibe her tiştî karibe nîqaş bike, karibe biaxife li ser. Dewletekî nikare pêşî li siyasetmedarekî bigire ji bo daxuyaniyê wî siyasî yan jî mehkeme bike. Biryarên ku Komîteya Wezîran divê civînê de werbigire wê roja înyê, roja 12 Hezîranê yani 2 rojê din wê li ser malpera fermî ya Konseyê Ewropayê bêne eşkerekirin ka çawa biryar girtine. Ez jî merak dikim roja înyê êvarê di bername me de hevano em ê eşkere bikin Komîteya Wezîran ya Konseyê Ewropayê di derheqê dosyeya Selhedîn Demirtaş te çi biryar girtiye, çi ceza li Tirkiye biriye ya ew ê işyar bike ya ew ê cardin zextekî ciddî bide ser Tirkiye bêje Selhedîn Demirtaş berde. Tabii girêdayê me ye jî yani em jî divê meseleya Selhedîn Demirtaş pir zêde bixin rojevê, pir zêde li ser medya civakî bar bikin. Fotoğrafê wî, daxwaza ji bo azadiya wî, Frî Demirtaş ji bo Konseyê Ewropayê ciddiyeta meselê fehm bike. Dewleta Tirkiye jî ji bo ciddiyeta meselê fehm bike. Aniha muhalîfê herî bihêz yê li hember Tayyip Erdoğan Selhedîn Demirtaş e. Li gorî maddeya 46 ya Peymana Mafê Mirovan ya Ewropayê welatên endam mecbûr in biryarên dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bînin cih. Dewleta Tirkiye 18 gulana 1954 ev peyman îmzê kiribû û xistiye xala nodî ya destûra bingehîn. Li gorî hiqûqa navxweyî û ya navnetewî divê Tirkiye biryarên dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê di her şert û mercî de bîne cih. Lêbelê heta niha biryarên ji bo berdana demil destiya Selhedîn Demirtaş û Osman Kavala nehatine pêkanîn. Tam berûva jî biryarên dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê di dema girtina wan de bi dehan dozên nû li wan hatine vêkirin, ceza li wan hatine birin. Yani hûn zanin tam dema ku Konseyê Ewropayê yan jî dadgehê talimat da Türkiye, resmen talimat yani. Talimat da Türkiye divê tu van insana serbest verdî. Tam divê demê de dewleta Tirkiye qet nexemawî bû anî bi dehan cezayên nû li Selhedîn Demirtaş birî. Demirtaş ji sala 2016 ve girtiye ev tam bû 10 sal 16 gulana 2024 mehkema wî hebû. Di encama vê dozê de tam 42 sal zêdetir cezayê girtîgehê lê hate birî. Ê hevseroka din ya partî hebû Figen Yüksekdağ li wê jî 30 sal û 3 meh ceza lê hate birîn. Veya adaleta dewleta Tirkiye, dewleta Tirkiye xwe biqelişîne jî divê pêvajoyê de hezar sozan bide jî heta ku Selhedîn Demirtaş serbest bernede tu mana wî tune. Heftê hev qanûnan jî li meclîsê derbixe. Qasê ku em pê dihesin di nava vê mehê de yani dawiya vê mehê destpêka meha heftan eger meclîs nekeve tatîlê ew ê çend qanûnan derbixin ji bo vegera siyasetmedarên Kurd, ji bo vegera hêzên gerîla a Tirkiye ew ê qanûnan derbixin. Lê
yani akıl he, mantık he. Ligori kijan mantıkı tu Selahaddin Demirtaş insanın hilbijarti tu di zindanê de digirî û yê din jî tu serbest berdî ji bo siyasetê bikin. Veya durûtîkî acayip mezin e. Divê mirov di dorê de biçe. Di evveliyet çi ye? Evveliyet hevalno pêşî insanên ku di siyasetê de ne divê tu lêborîn ji wan bixwazî, efû ji wan bixwazî wana serbest berdî û tazmînat bidî wan. 10 salê Selahaddin Demirtaş û hevalê wî kî bide berdê lewê? Yani hemî hevalên me yên siyasetmedar yên de hepsê de ez ji wan lêborîn dixwazim ji ber ku ez weke Bekîr Kaya weke bi hezarên însanên de ez navê wan nabêjim. Selahaddin Demirtaş weke sembola wan pê nasê dikim. Lê hemî însanê hêjan e, delal in, wana nûnerên me ne. û însanên heqîqî qehreman in. Şûk û şûpa me tune di wê meselê de. Niha em derbasî Ermenistanê dibin, li wê derê Paşinyan ji nû ve hat hilbijartin, hem jî bi rêjeyekî pir bilind, hema sedî pêncî bû. Dem Partiyê serkeftina Nîkol Paşinyan pîroz kir. Tiştekî baş e diyaloga di navbera Kurdan û Ermenistanê de. Tiştekî baş e. Nîkol Paşinyan di hilbijartinê parlamentoya Ermenistanê yên heftê Hezîranê de bi rêjeya ji sedî çil û neh nokta heştî û heft yani sedî pêncî bêjin deng stendin bi ser ket ji nû ve bû serokvezîr ev e çawa bû hevserokên giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan Tülay Hatîmoğulları bi daxuyaniyekê diyar kirin hilbijartinên li Ermenistanê bawekî demokratîk birêve çûne û peyama wan jî heye. Peyama wan divê bi rê Serokvezîrê Ermenistanê Nîkol Paşinyan em wekî Dem Partiyê serkeftina we ya di hilbijartinan de ji dil pîroz dikin ku we di hilbijartinên demokratîk yên li Ermenistanê de piştgirî û baweriya xurt ya piraniya welatiyên Ermenistanê bi dest xistiye. Em bêjin nîvê xelkê Ermenistanê baştir e. Tevê hemû zehmetî û aloziyên heremî ên salên dawî gelekî bi qîmetek û gelê Ermenistanê di sandûxan de carekî din terciheke zelal ji bo aştî aramî û paşerojeke demokratîk kiriye. Çima Dem Partî dibêje gelê Ermenistanê dengê xwe daye aramî û demokrasiyê? Çünkü Paşinyan alîgirê diyalogê ye. Hem bi Azerbaycanê re hem bi Rusyayê re. Dixwaze diyalogê pêş bixe, şer û pevçûn naxwaze. Qerebaxa Çiyayî de bi Azerbaycanê re ketibû nava şer, lê paşê gotibû ew erdê Azerbaycanê ye. Halbîkî erdê Kurdan e, Kurdistana Sor e ew der. Di vê xwenaxa dîrokî de dibêje Dem Partî ji bo Paşinyan em hêvî dikin ku ew baweriya we bi piştgiriya mezin ya gel ji Ermenistanê heta heremên din ên derdorê welatên cîran ji wan re aştiyê bîne, aramiyê bîne. Hêviya me ew e. Hevalno min nexwend li derekî Tayyip Erdogan yan jî kesên din CHP gelo Paşinyan pîroz kirine nekin. Ya ez heyranê Tülay Hatîmoğulları me wextê ku avê vedixwe li meclîsê çawa vedixwe. Acayip xweş vedixwe. Awsa pişta xwe ên mesema berê xwe vedikim av vedixwim. Tülay Hatîmoğulları acayip estetik av vedixwe. Awsa pişta xwe pê vedike ava xwe vedixwe û datîne. Em wisa nakin. Em çi bikin? Ez heta wisa kim? Tu Valla Tülay Hatîmoğulları canike ya. Tişnabe. Hin beyanatê wê hene kêfa we jê re nayê tişnabe. We goterê ka û naacîbînin hevan leşkerema xwe re weşanê veacîbînin. Aha zare zare hevalê me Zekî Gül e. Kes mîna wî nake ya. Ya abonetî hûn pêş bixin baş dibe. Ev demekî dirêj e, demekî dirêj dibêjim yani du mehin. Du mehin hejmara abonê me pir zêde nabin.
sebep çiye tam nizanım. Derî eybelo di nava xelkê de hinekî tîpara me hebe xweş e. Em bidomînin hevando. Aya Ermenistanê ew qase yani mêrik bi ser ketiye û Dem Partî jî pîroz kiriye. Lê rêveberên dewleta Tirkiye pîroz kirine nekirine nizanim. Navbera Başûrê Kurdistanê û Ermenistanê çawa gelo? Ez li wê de rastî wan jî nehatim. Yani rêveberên Başûrê Kurdistanê Nikol Paşinyan pîroz kirin gelo? Ez pir dixwazim Kurd û Ermenî diyaloga xwe pêş bixin bibin dostê hev. Ez pir dixwazim Kurd û cihû nêzî hev bibin dostê hev. Li rojhilata navîn heqeten em her sî milletin pir mağdûrin. Dewletên Tirkî hene, ê Tirkan, şeş hev dewletê wan hene. Dewletê Ereban pir in. İran pir bihêz e, tonkî komên çekdar ji xwe re çêkiriye. Ama milletê mağdûr em in ya. Milletê cihû yani ê Yahudî, milletê Kurd, milletê Ermenî. Erê em mağdûr. Xwedê milletê Afgan ez ji we re bêjim, milletê Afgan piştgirî dide Talibanê mala wan xirabiye. Ama ew piştgirî didin wan. Tamam milletê din jî hene, Belûc in, hin milletê din jî hene ew jî mağdûr in. Lê cîranê me dibêjim Ermenî, Kurd, cihû em cîranê hev in. Tabii Dürzû jî di nav de, Asûrî jî di nav de, Sûriyeyî jî Asûrî Sûryanî em wekî milletê Kurdistanî dibînin. Ji ber vê yekî navê wan îcab nekirim bêjin çünkü ew perçekî ji me ne. Yani ji xwîna me ne, ji bedena me ne, em in yani. Asûrî Sûryanî em in. Êzîdî em in. Dürzû hinek ji me dûr in. Lê evê ku me gotin hemî Kurdistanî ne. Qedera me û ya wan bi heva girêdaye. Hevan no. Nivîskarê Kurd Burhan Sönmez. Ev camerê ku hûn fotoğrafî dibînin li keleka Selhedîn Demirtaş ew e. İnsanekî serkeftî ye. Ka ez hinekî çîroka jiyana wî ji we re bêjim zû bi zû. Nivîskarê Kurd û serokê pena navnetewî Burhan Sönmez li İtalyê xelata hemînga wê wergirt. Sönmez wekî şahadê dema me hêja vê xelatê hatiye dîtin. Sönmez dibêje ez pir kêfxweşim ku di vê demê de demekî gelekî dijwar e. Tam di vê demê de ev xelat dane nivîskarekî Kurd. Ji bo min divê serbilind. Jûriya xelata hemînga we ya İtalyayê beyan kir ku Burhan Sönmez wekî şahadê dema me hêja vê xelatê hatiye dîtin. Sönmez we roja 27 Hezîranê piştî çend rojê din? 15 rojê din. Ew biçe bajarê Lignano Sabbiadoro li İtalya. Ew biçe vê derê xelata xwe bigire. Di merasima xelatdayînê de ew li wê derê axaftinekî jî pêşkêş bike. Nivîskarê Kurd diyar kir ku wê ev xelat li ser navê kesên ku ji bo azadî û aştiyê tê koşiyane. Ji bo kesên ku hatine girtin, ji bo kesê ku şehîd bûne jiyana xwe ji dest dane, ew ê ji bo wan bigire vê xelatê. Her wiha wî xelata xwe bi taybetî diyarê dayîkên Şemiyê jî kir. Divê em dikarin bi zimanê xwe bibin perçiyekî ji edebiyata cîhanê. Wisa dibêje. Hûn zanin serokê pena navnetewî ye. Ya tiştekî mühîm e. Ez behsa pena Kurd nakim. Pena Kurd perçiyekî pena navnetewî ye. Yani hemî nivîskarên dünyayê dibin wê saziyê de têne cem hebû ew jî serokê wê saziyê ye. Hûn ê bibêjin kî ye? Di derbarê jiyana wî de ez ê çend gotina ji we re bibêjim. Pêşî xelata Hemingway ew jaliyê hevjîna Ernest Hemingway ve Mary Wells Hemingway ve tê dayîn. Wekî yek ji xelatên herî bi prestîjê cîhanê tê dîtin. Çîroka vê xelatê digêje serdema Ernest Hemingway ya ji bo bajarê Lignano ya İtalyayê. Hemingway dema li wê derê bû bi mîmarê plana bajêr Marcello Dolivo re bû heval. Dolivo ji vî nivîskarê
yani nivîskarê me Hemingway dixwaze ciyekî li ser xerîtê hilbijêre ew der biladî aydê wî be yani weke diyarî ew cih piştrawekî parka Hemingway hate binavkirin xelata Hemingway sala 1984 wekî berdewamiya wê mîratê hate damezrandin ev xelat dibin kategoriyên wêje yani edebiyat rêwîtiya rewşenbîrî hevpeyvîn şahediye dema me wisa tê dayîn dibin van navan de heta niha çiqas zana hene nivîskar hene gelek ji wan hêjayê xelatê hatine dîtin çehev ji wan kî ne uzanin Slovajov Zizek Zygmunt Bauman Richard Sennett David Grossman Zadie Schmidt heye Annie Ernaux wergirtin ev xelat nahevan em nivîskarê xwe nas bikin bi du gotinan Burhan Sönmez kî ye ew hevanno Fakülteya Hukukê ya Zanîngeha Stenbolê xilas dike dema wekî parêzerekî mafê mirovan dixebitî di êrişekî polîsên dewleta Tirkiyeyê de bi giranî birîndar bû beriya salan ji ber sedemên siyasî çû Brîtanyayê yani İngîltere li navenda dermankirina qurbaniyên îşkencê ya Freedom from Torture ya li Londonê hate dermankirin roman dinivîsîne nivîskarê Kurd heta niha xelatên wekî xelata wêjeyî ya Sedat Simavî xelata romanê ya Orhan Kemal xelata Vaclav Havel xelata wêjeyî wergirtiye ji gelek deverên din piştî ku 5 roman bi zimanê Tirkî nivîsandin gotidî bes e Tirkî ew qas rabû bi zimanê Kurdî dest bi nivîsandinê kir ya tiştekî süper e romanekî nivîsand evîndarên Franz Kafka dest bi nivîsandina Kurdî kir romana wî ya nû jî Neynika Sor van rojan ji weşanxaneyê Avestayê derdikeve romanên Sönmez heta niha ji bo 48 zimanan hatine wergerandin serkeftinekî cidî ye ne zanîngeha ODTÜ ya Enqerê dersên wêjeyî dane dersa edebiyatê daye xelkê Burhan Sönmez her wiha serokê pena navnetewî ye endamê Akademiya Zanîngeha Cambridge'ê ye ya ez çi ji we re dibêjim dostekî me li Swîsrê jiyana xwe ji dest da ka ew nas dikin nakin dostekî me Swîsrî bû a ji were fotoğrafî bînim ser ekranê yani min jî ew nas kir însanekî pir meşhûr e di siyaseta Swîsrê de di cîhana ilm di cîhana felsefe di jiyana sosyolojî ya Swîsrê de însanekî naskir ye ez behsa Jean Ziegler dikim yani hemî Kurdên Swîsrê wî nas dikin di dema xwe de ji bo Kurdan jî gelekî xizmetê kiriye li Swîsrê dostekî hêjayê milletê Kurd bû ew çawa derket pêş hûn zanin wextê ku siyasetmedar bû li Swîsrê ez wê demê behsa salên nodî dikim pirtûkek nivîsand Swîsrê sir û bin kir got Swîsrê perê reş spî dike îja sûcdariyê çawa li hember welatê xwe anî hema ji mesela cihûyan bigire mesela zêrê cihûya li Swîsrê ne perê cihûyan Swîsrê ne kîjan dîktatör li dünyayê dewlemend e perê xwe tîne Swîsrê dixe nava banqeya Jean Ziegler weke siyasetmedarekî wek çepgir e yani çepgirekî pir fena ye hevalê çekûvarê ye jî ha çekûvara wextê hat Cenevrê veya çûpê re hevdîtin pêk anî hevpeyvîn çê kir û gelek ket bin tesîra Ernesto Che Guevara îja di tekoşîna xwe ya çepgiriyê de heta dawî çû yani Swîsre rezîl û riswa kir herî wallah ku hûn perê reş spî dikin weke dewlet ji ber vê wextê ku Jean Ziegler tê gotin aha Swîsre dijirife yani rojekî jî neket hepsê çûkî ji ber fikr û raman kes nakeve hepsê îja îro wefat kiriye xwedê rehme xwe lê ke
Zanyarê Çepkir ê pêşeng sosyolog bû, parlamenterê berê Swîsre Jean Ziegler di nod û du saliya xwe de ji ber nexweşiya Parkinsonê jiyana xwe ji dest da. Ziegler bi rexneyên li ser newekheviyên li cîhanê ê kûrevî li ser birçîbûnê, li ser kapîtalîzma neolîberal dihate naskirin bi berhemên xwe, bi axaftinên xwe. Ziegler di tevahiya jiyana xwe de bi tundî rexne li kapîtalîzma neolîberal kiriye. Digot ku pergala ekonomîk, pergala aborî yek ji sedemên bingehîn ên newekeviyê ye, sedemê krîzên mirovî yê li cîhanê ye. Di pirtûka xwe ya dawî de hêvî li ku derê di sala 2024 de weşandiye, bal dikişîne ser kapasiteya berxwedana mirovahiyê ya li hember şer, birçîbûn, newekeviyê yani bêedaletî. Yani hêz şiyana însanan, hêz û quweta însanan çi qas heye dikarin li ber xwe bidin ya jî tê bikoşin li hember vana. Li hember şer mirov şer bike yani. Divê manê de. Jean Ziegler di sala 1964 de li Cenevrê bi çekûvara re hevdîtinekî pêktîne. Vê hevdîtinê di fikrê wî de, di ramana wî ya siyasî de heqeten rolekî pir mezin lîstiye. Yani fikra wî jî ji ber hevdîtina bi çekûvara re serûbin bû. Êka em jê re dewa bikin bila rehma Xwedê lê be. Ez bawer nakim bawermend nebû ya. Li dîsa jî cî wî cinnet be bila tişna be. Bila biçe wê derê. Bi Xwedê Jean Ziegler dostê me bû. İnsanekî ecayîb ji Kurdan hez dikir. Azadî û serxwebûnê dixwast ji bo Kurdan. Eger Kurdistan û Swîsrê nêzê hevbana me yê pir bixwasta ku Kurdistan bibe kantonek yan jî 5-6 kantonên Kurdistanê çê bibin perçeyê Swîsrê. Yani pir ji aliyê siyasî ve exlaqê Swîsrê heye ji aliyê siyasî ve. Lê ji aliyê aborî ve na. Aliyê aborî ve Swîsrê ecayîb navenda kapîtalîzmê ye. Ji bo pere yani dikarin bêexlaqî bikin. Ya welatê min e zema ez jî rexne dikim. Ama ez zanim ji qas rexne bikim jî kes nayê min navêje hepsê. Ya ez wextê cana Tirkiye Erebî tevlî Kurdiya xwe dikim hevalê me çi qas şîrîn in. Çawa müdaxale dikin. Çawa dibêjin tu zimanê xelkê tevlî zimanê me dikî filan. Xweş e. Tiştî wisa wextê dibîsim kêfa min tê. Îja canan cidî min rexne dikin heval li ser Twitterê jî wextê ku ez tiştekî parve dikim. Mesela do manşeta min dewleta Tirkiye qanûnan derdixe lê ev qanûn ji bo teslîmgirtinê ne yan ji bo azadiyê ne. Mesela çend hevala telefon kir şaş fehm kiribûn. Qanûnên teslîmiyetê nabêjin. Dewleta Tirkiye wextê qanûnekî derdixe di serê xwe de tiştekî pîlan dike. Dibêje ez van însana teslîm bigirim. Yani me bi rûmet nake, me bê rûmet dike, me bê îtîbar dihêle. Divê manê de dibêjim. Di serê dewleta qanûn derdixe dewleta Tirkiye. Serê wan de pîlan çi ye? Kurdan teslîm bigire. Dewleta Tirkiye lêborîn xwestiye? Na. Ji ber kirinê xwe yê berê poşmaniya xwe beyan kiriye? Na. İnsanê ku avitiye hepsê berde? Na. Çima rêya siyasetê li te veke? Sebep çi ye? Ji bo te teslîm bigire. Başqa manewî heye? Na. Yani îcab nake ki mirov yani kûr û dûr bi sporê siyasetê be yan jî îcab nake yani. Ka hûn bûne endam? Hûn bûne abone? Hevalê ku nebûne abone ji kerema xwe re. Hevan ez xatir civak dixwazim abxwaz ez dibêjim bes e tiştekî min nedît. Ya Donald Trump ji xwe re vir dawî de daxife. Dibêje em ê îro bi tundî li Îranê bidin. Em ê lêxin. Em ê mala wan xirab bikin. Serokkomarê Îranê bizîşkiyan jî dibêje ew nikarin li me bixin. Em ê li wan bixin. Vana kar û halê wan ew e. Giresun bajarekî Tirkiye ye vana. Li Giresunê li navçeya Espiyeyê
xwendekareke 14 salî ji ber ku Kurd e rastî êrişa fîzîkî û tundiyê hatiye. Kîjan Tirk, kîjan gencê Tirka cesaret dikin wisa êrişê keçên me bikin li bajarên Tirkî. Divê me rû rê nede. Aynen mesela Koç. Bûyer beriya du rojan pêk hatiye. Endamên malbatê piştî ku rêveberiya dibistanê telefonê wan kiriye çûne nexweşxanê pê hesiyane ku li keça wan xistine. Xwendekar piştî êrişê ketibû şokê diaxaftin û tevgera wê de zehmetî hebû. Zehmetî dikişand tevgera xwe de. Merû çawa keşkekî Kurd dike wî halê ya? Ya heqeten ya. Ya xwazî wisa tevgerekî ciwanên Kurd hebiya li Kudra Tirkiyê tundî, zext, şiddet li xortekî Kurd hat kirin hemen müdaxile bikire wekî hêzên polîsê Kurd. Ya hêza asayişê, hêza polîsa Kurd lazim e ya. Ez nabêjim biçin şiddetê bikin, biçin gundê xelkê wêran bikin. Ez behsê wî nakim. Hêza müdaxeleya Kurdan lazim e. Ya çawa însanekî me, keşkekî me 14 salî dixin rewşekî wisa yani şiddetekî psikolojik lê dikin, fîzîkî nabe yani bi vî şeklî nabe yani. Yani li gorî îddiayan roja bûyerê xwendekarê êrişkar hem heqaret lê kiriye hem kifir çêr lê kiriye gotiye tu Kurdî tu nikarî werî li welatê me bixwînî. û di dema lêdanê de jî keçik tev dane li erdê xistine serê li mermerê ketiye. Aniha ev keşka me tê tedavî kirin rewşa wî ber bi başî ve diçe. Malbat çûye giliyê wan êrişkaran kiriye. Em jî zanin ku gilî encam nade. Edaleta me Kurdan hebiya me li cem edaleta xwe giliyê wan bikire. Swîsre İsviçreyê. Canan hevalê me Swêd û Swîsre tevlî hev dikin hevalno. Swêd li nêzê Fînlandiyayê di binê Norwêcê de ye. Danimarka, Swêd, Norveç vana cîranê hevin. Swîsre, Almanyaya, İtalya, Fransa jî sînorê hevin. Yani Swîsre li jêr e nêzê İtalyayê. Yani em nêzê Kurdistanê ne. Swêd sar e. Zêdetir li Bakur e. Yani divê hûn ji Almanya derbas bin biçin Danimarka, ji Danimarka derbasî Swêdê bibin. We goterê hevalê me gelek caran tevlî hev dikin. Ez me hezar cara ji hevalê kiriye gotiye ji Swîsre me. Wan gotiye ha Swêd, Stockholm. Ya ne Stockholm ya. Cenevre, Zürich, Bern. Mala we ava ji bo we jî serkeftin. İsveç, İskandinav erê. Gelek dostê me hevalê me li wê derê ne. Û zanin beriya salê nodî salê heştê de gelek nivîskarê me hatin Swêdê bicihîbûn. Çünkü Swêd alîkarî dida nivîskarên Kurd. Ji bo bikarbin berhemê xwe bi Kurdî derbixin. Îja ew pir xweş hatin pêşwazî kirin. Gelek însanê me çûn wê derê. Gelek dost û hevalê me jî hene li Swêdê. Bi vê wesîlê hemiyan silav dikim. Mala wan ava. Di dema Med TV'de gelek hevalê me ji Swêdê hatin bûn alîkar. Bi xêra wan heqeten Med TV pêş ket. Ji ber ku bingeha wana Kurdî hebû, hazir bû. Li wê derê mekteb dibistanên me hebûn. Îja paşê ji ber ku suîstîmal kirin ew alîkariya ku Swêdê dida nivîskarên Kurd, Swêdê jî alîkariya xwe birî. Ez wisa pê hesiyim, ji qar rast e nizanim. Yani wextê li Ewropayê hin tu mekteb dibistanên Kurdî tune bûn, li Swêdê hebûn yani. Manayê bîra we di Med TV'de Ahmet Tigris perwerdeyî dida. Dersa Kurdî dida. Mamoste Ahmet Tigris silav ji te re. Ez jî ji wî Kurdî fêr bûm. Heqeten. Gelek nivîskarê me din jî hene. Mehmet Uzun jî li Swêdê bû. Fırat Cewherî hê jî li Swêdê ye. De bi xatirê we silav rê ez dem baş.